Berfirehiyê nûçeyan ji Radyo Wan FM destpêkê de ser nûçe. Li Efrînê li gundekî sînorî keçika şeş salî bi guleyên artêşa Tirk hat kuştin. Li Cerablusê çekdarên opozisyonê yên girêdayî Tirkiyeyê dê bi hev kevin. Rejîma Sûrî li bajarê Helebê pêşketin bi dest xistin. Serokê DAIŞ'ê Ebû Bekirê li Bexdadê hate jehirkirin. Hikûmeta Iraqê bersiva Tirkiyeyê da ji bo derketina operasyona Tirkiyeyê li ser sînorê Iraqê. Dem baş. Li gundê Sorikê yê girêdayî navçeya Raco li Efrînê, li ser sînorê di navbera Efrînê û Tirkiyeyê de keçika şeş salî ya bi navê Rohîv bi guleyên artêşa Tirk hat kuştin. Dê û bavê wê birîndar bûn û sê welatiyên din jî hatin girtin. Li gorê nûçeyeke Dengê Amerîka li ser zara çavkaniyên ser sînor ev yek rû da, Dema şeş welatiyên sivîl herêma Efrînê hewldanên derbaskirina aliyê Tirkiyeyê bin û bûn armanca guleyên artêşa Tirkiyeyê. Hate ragihandin her sê welatiyên hatin girtin radestî deriyê Babê Babil Hewa bûn li parêzgeha Idlibê. Ev bû demeke bûyerên kuştin û Lêdan li ser sînorê Tirkiyeyê bi awakî rojane dibin. Tevî ku saziyên sivîl li Efrînê guleyên kuştina welatiyan li ser sînorê gihandan saziyên navdewletî. Li gorî nûçeya Ajansa Rûsî ya Spotîng li gundekî Cerablusê di navbera çekdarên Firqeya El Hemza û Firqeya Isûdil Şerqiyê yên girêdayî Tirkiyeyê de pevçûn rû dan. Hate zanîn ku sebeba û sedema derketina wî şerî ew bû ku çekdarên Firqeya El Hemze yên Turkman in, lê gundekî ku piraniya şîneyên wê ereb in komkujiyeke pêk anîbûn. Çekdarên Firqeya Usûd El Şerqiyê li dijî wê derketibûn, ji ber wî jî şer derket. Hate gotin ku dê şerê di şer de fermandarekî Firqeya Usûd El Şerqiyê bi navê Ebû Salih El Şîdî û zêdetirî 10 çekdarên wî hatin kuştin. Firqeya El Hemze gef li Firqeya Usûd El Şerqiyê xwariye ku eger teslîmî wan nebin dê çeperên wan topbaran bikin. Li aliyekî din rojnameya Independent a Brîtanî ragihandiye ku artêşa Tirkiyeyê bê piştevaniya opozisyona Sûrî û bê armanca avakirina navçeyeke tampon 1000 çekdarên xwe dê çarçoveya operasyona Meretala Feratê şandine Bakurê Sûriyeyê. Operasyona Meretala Feratê 40 roj in li Rojavayê Kurdistanê û Sûriyeyê berdewam dike û li gorî Serokê Serok Erkaniya Artêşa Tirk heta nuha 960 kîlometr ji DAIŞ'ê ji destê DAIŞ'ê hatiye derxistin. Medya rejîma Sûrî û Rewangeha Sûrî ya Mafê Mirovan duh Yekşemê gotin hêzên rejîma Sûrî û hevalbendên wan li bajarê Helebê pêşketin bi dest xistin. Di êrîşa xwe ya ku bo heftiyeke dest pê kirî re piştî bi dehan êrîşên asîmanî birin ser navçeyên bi dest serhildaran. Rewangeha Sûrî û Têlevîzyona Sûrî gotin, leşkerên Sûrî li aliyê başûrê kampa Henderat a bakurê Helebê pêş ketine. Rewangeha Sûrî got, pevçûnên giran di navbera hêzên rejîmê û çekdarên opozisyonê de rû dane. Li dirêjahiya eniyên şer yên ku bajar kirine du beş. Tê zanîn ku helameta leşkerî ya Rûsî û Sûrî ya berdewam li rojhilatê Helebê nexweşxane û boriyên avê hilwişandine. Ev bû derdora sê mehan rojhilata bajarê Helebê ji aliyê hêzên rejîmê ve hatiye dorpêçkirin piştî ketina rêya sereke ya Castello bin destê wan de. Tê gotin ku serkirdeyê DAIŞ'ê Ebû Bekir El Bexdadî û sê serkirdeyên DAIŞ'ê hatin jehrîkirin. Malpera Iraqî ya Someriya News ji zarê reyedarekî parêzgeha Mûsilê eşkere kiriye ku Ebû Bekir El Bexdadî doh piştî ku li devera Baac a Mûsilê firavîn xwariye, nexweş ketiye. Li gorî nûçeya malperê, ji bilî Bexdadî sê serkirdeyên din ên DAIŞ'ê jî bi pê re nexweş ketine û derketiye holê ku hatiye jehrîkirin. Lewma di bin tedbîrên tund ên ewlehiyê de birin cihekî veşartî. Hate gotin ku piştî wê bûyerê çekdarên DAIŞ'ê dest bi lêpirsînê kirin û gelek kes jî ji ber wê bûyerê girtine. Berdevkê Hikûmeta Iraqê Seyid El Hedîthî derbarî dirêjkirina operasyonên Tirkiyeyê li ser sînorê wî welatî bersiva Tirkiyeyê da û got, Em hêvîdar in pêwendiyên cîrantiya me û Tirkiyeyê bigihînin hev. Lê di rewşa hebûna hêzên Tirkiyeyê de li ser xaka me, em dê weke dagirkerekî pêwendiyê li gel wê hêzê bikin. Berî nuha Serokwezîrê Iraqê Heyder El Ebadî beşdarî Tirkiyeyê di operasyona Mûsilê red kiribû. Diyar kiribû ku tu hêzeke beyanî beşdarî azadkirina Mûsilê nabe. Belê guhdarên hêja û delal niha me berê xwe bidin ba hevkara xwe heya Sebrî ta em zanibin bê nirxên zêr û diravan ji îro re çi ye. Dem baş heye? Dem baş sozdar. Dolar kirîn 526, firotin 528 li hemberê lêra Sûrî. Euro kirîn 590, firotin 595 li hemberê lîra Sûrî. Lêra Tirkiyê kirîn 176, firotin 178 li hemberê lêra Sûrî. Grama zêr eyar 21 kirîn 19800, firotin 21000. Ev bûn agahiyê dawî em vegerin bi hevkara xwe Sozdar Ehmed. Belê guhdarên hêja û delal berfirehiyê nûçeyê me bi dawî bû niha jî dubare girîngtirîn sernûçe. Li Efrînê li gundekî sînorî keçika şeş salî bê goleyên artêşa Tirk hate kuştin. Li Cerablusê çekdarên opozisyonê yên girêdayî Tirkiyeyê dê bê hev ketin. Rejîma Sûrî li bajarê Helebê pêşketin bi dest xistin. Serokê DAIŞ'ê Ebû Bekir El Bexdadî hatiye jehrîkirin. Hikûmeta Iraqê bersiva Tirkiyeyê da bo derêjkirina operasyonên Tirkiyeyê li ser sînorê Iraqê. Belê guhdarên hêja û delal ev bûn berfirehiyê nûçeyê me. Bimînin di xêr û xweşiyê de zibora bûm Sozdar Ehmed.